Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku li Tirkiyeyê koçber in, li Îstanbulê, li Îzmirê, li Mêrsînê û li bajarên din yên Tirkiyeyê, dixwazim rewşa gelekan ji wan dizanim ku rewşa gelekan ji wan ne baş e, dibîsim, dibînim. Dizanim hûn ji halê xwe ne razî ne, li xerîbê ne, kar tune. Lê ji bîr nekin çavên Rûdawê her demê li ser we ye. Em we bi tenê nahêlin û ji bîr nakin. Wê rojê ez li youtuberên kurd geriyam. Vîdeoyekê bala min kişand. Xwişk û birayekî Efrînî li Îstanbulê programan li ser youtubê çêdikin, belav dikin, gelekî jî têne temaşekirin. Piştre min Dît bavê wan jî, diya wan jî bi wan re programên YouTubeê çêdike. Yanî hemû malbat bûne YouTuber. Malbateke Efrînî ye. Min çi kir? Rabû min telefona wan peyda kir, li wan geriyam, yekser bi peyamnêrê me yê Îstanbulê bi Rawîn Stêrk re ketim pêwendiyê. Min got Rawîn, min ji te re mijara News Featureke gelekî ciwan dîtiye. Kêfa Rawîn jî bêguman gelekî jê re hat, Rawînê me rabû kameramanê xwe rakir, berê xwe da mala wan, serdana wan kir, ew dîtin fîçereke gelekî ciwan li gel wan çêkiriye, min temaşe kir, kêfa min gelek jê re hat, temaşe bikin bawer dikim kêfa we jî wê gelekî jê re were. Em niha li malbateke Efrînî ne li Stenbolê. Ew malbat malbateke gelek ecêb e. Niha hûn ê bibînin di destê her yekî de kamerayek heye. Endamên malbatê jî tev de youtuber in. Apo û dayî û zarok tev de vîdeoyên youtubê dikişînin û li ser youtubê jî gelekî navdar in. Em ê niha binêrin bi ku ew çi karên ecêb dikin. Silav. Xwişkên me. Birayên me. Hevalên me. Şêrîn. Û delal. Hûn bi xêr hatin. Vîdeoyên ku ew malbat dikêşe li ser YouTubeê ji alî deh hezaran kesî ve têne temaşekirin. Endamên malbatê bi roj di karên tekstîlê de dişuxulin û êvaran jî van vîdeoyan dikêşin. Êdî wan dest pê kiriye bi karên xwe yên YouTubeê pere jî qezenc bikin. Wele bi xwe ji va salê min û şûn de ez elimîm va karî ji hezkirinê min ji welatî min re û hezkirinê min ji ji di lîsanî min re hêşt ge ez bi ez vî karî ez bikim û ez bielimim vî karî. Yanê gava ge ez ez temsîlê tê de dikim Ez hesab dikim xêr ji min kes li vira nîne. Ez ji kêfa xwe re vî tiştî dikim. Wer, wer, wer. Te dî? Te çavê xwe dî? Ev malbat beriya şeş salan li nêzîkî Racoya ser bi Efrînê ve koç kirine û hatine Stenbolê. Lê koçberî û xerîbî ji bo wan nebûye astengî. Malbateke tije enerjiya pozîtîf û rûken û dilgeş e. Kesek ku pêşengiya wan dike di vî karî de roşîn e. Ew niha him bi xwe him jî malbata wê li ser YouTubeê navdar in. Ya fikra ji min hat der, min YouTube min jê sîr dikir, min digot ma çima zimanê hê tirkî hebe, erebî hebe, ecnebî hebe, me kirmancî tune bê. Fik ew fikra ji min derxist û aîleyê min jî yekî pişt min bî, yanî kes qarşî derneket. Berê giştika jê ditirsîm yanî min digot ê çiwa bibe ya milet jê sîr neke derbe bes min dî re ser kir jê sîr dikin û rim bê û min jî got ez ê dewam bikim. Hemû karên teknîkî, dîmengirtin û montaja xwe jî bi xwe dikin. Tevî ku wênegira wan kevn, kompîtera wan giran û ne têrî van karan e jî, kêf û coşa di nava malbatê de tu astengiyan nas nake. Wan meha ewil bi saya YouTubeê 2000 lîre qezenc kirine. Xuya ye rêya wan di vî karî de dirêj û bêsînor e. Ana zanê me ez diketim YouTube me dinirî YouTuber erebî hene, tirkî hene, ecnebî hene. Ana me me got xwe re yanê çima yê kurdî jî tune bê. Min ser kir çawa çê dikin evna. Me çicek araştirme kir. Min ser kir ser YouTube vanan çawa çê dikin. Bîlgîsayarê jî berê cem min hebû. Ana zeîf e ema ez montajê jî elimîm. Me bibe met'emê. Dike me bibe li utîle jî ez û take xew ke û dike me bibe li mehelê jî. Wele min sa kir qîskê min di lawkê min vo youtuber ne min got ez jî doyê gêndo me ez jî xirotî kevim ez jî deng bidim ez jî mekin deng kim şax bidim min lo di zimanê me kurdî Efrînê rind bibe boş bibe. Tevî ku wan li Stenbolê koçberî ji xwe re zivirandina sehneyekê kêf û qerf û henekan jî çavê wan li Efrînê ye. Da rojekê rê vebe ew vegerin war û gundê xwe û vî karê xwe jî li wir berdewam bikin. Tevî ku sînor li pêşiya mirov dîwarên stûr in jî, înternet û qada bê sînor ji bo wan bûye war û welatekî bê serûber. Hevalê me hero vîdeo pir xweş cem e heye ne bidê yanî mîvanên pir xweş û pir şêrîn hatine cem e em ê we me we bînin lê ava ne. Hevalê me qenata Rûdaw hatiye. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol. Gelekî ciwan çêkirine bi rastî. Hem ew YouTube ciwan çêdikin hem jî rawînê me ciwan çêkirê destê we sabe. Karê xwe berdewam bikin Roşîn Ebdo, Diya Ebdo, Bavê Ebdo we nas nakim lê min hûn nas kirin. Her serkeftî bin û.